دەم باش زارۆکنەوە ئیرۆ ئەمە فێری تیپەکەن و ببن لێ دەستپێکێدا ئەمت بیرا خۆبینن تیپا گودوانە یابووریدا ئەم فێری وێ نابوون ئەوژی تیپا ئابوو کیژ وە دکارە میناکەکە بینە گۆ تیپا ئا تێدا هەبە باندۆرا فەرمۆ دەست خۆش مایە هەر بژی سینا جیهاد زارۆک زانین چان خانی نمردارێ هەر بژی زارۆکنەوە ئیرۆ ئەمێ فێری تیپەکەن و ببن ئەوژی تیپە ئەیە ئە ببحیسن چاوە ئەمێ vê تیپێ بلێڤ بکەن و بخوێنن ئە ئە دەنگێکی کورت ئە ئە هەورا بێژن ئە مایە دکارە vê تیپێ بخوێنە هەر بژی سینا ئەمێ تیپە ئە دچەند پەیواندا ببینن وەک میناک ئەز ئەز تیپا یەکەم تیپا ئەیە ئەز ئەز جێهات دکارە vê peyvê bixwîne her bijî zanîn vê tîpê bixwîn her bijî berf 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 tîpa duwem tîpa ey jêhat ji mir vê peyvê bixwîn berf berf ev çi tîp e e her bijî e havre vê tîpê bixwînin e her bijî درێژ نەکەن کورت ئە میناکەکە دن پەل پەل تیپا دووەم ئابرەنگێ کەسک تیپا ئەیە پەل پەل شەڤ شەڤ ئەف تیپا ji rengê şevê tîpa ey şev şev wê kîj we va peyvan bixwîne pel şev bandora fermo pel şev her bijî jêhat pel şev her bijî wê kî vê tîpê bixwîne e sîna zanîn her bijî ezman ezman tîpa yekem tîpa ey ezman ezman renk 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 tîpa duwem tîpa ay renk renk wê kî va peyvan bixwîne fermo bandora ezman renk ezman renk her bijî ev tîp tîpa e ev eya gireke û ev eya hûreke maya dikare vê tîpê bixwîne e her bijî zer zer kesk kesk ev tîpa bi rengê sor tîpa ey û ev tîpa bi rengê şîn ew jî tîpa ey zer kesk zer kesk jêhat dikare bixwîne zer kesik kesik dest xweş e zanîn vê tîpê bixwîn kurt bik e her bijî cem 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 ev tîpa bi rengê kesk tîpa çi ye ev tîpa bi rengê kesk çi tîp e her bijî ken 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 wê kî va peyva bixwîne cem ken maya cem cem ken her bijî ev tîp tîpa ey em ê van peyvan di çend hevokan de bibînin ez li malê me
Ez li malê me. Wê kî ji mir vê hevokê bixwîne? Maya fermo ez li malê me. Bêj. Ez li malê me. Her bijî Sîna bixwîn. Ez li malê me. Her bijî Cihat ev çi tîp e? E. Ev çi tîp e? E. Her bijî hevokeke din. Berif dibare. Berif dibare. Bandora vê hevokê bixwîn. Berif dibare. Her bijî zanîn ev çi tîp e? û ev çi tîp e? Her bijî mînakeke din. Rengê gulê zer e. Rengê gulê zer e. Wê kî vê hevokê bixwîne? Cihat fermo. Rengê gulê zer e. Rengê gulê zer e. Her bijî bandora ev çi tîp e? Zanîn ev çi tîp e? Bijî mînakeke din. Pelên darê keskin. Pelên darê keskin. Zanîn vê hevokê bixwîn. Pelên darê keskin. Bandora vê hevokê bixwîn. Pelên darê keskin. Her bijî Cihat ev çi tîp e? û ev çi tîp e? Her bijî ava çem xurt e. Ava çem xurt e. Sîna vê hevokê bixwîn. Ava çem xurt e. Her bijî Maya Ava çem çem xurt e. xurt e. Her bijî Cihat ev çi tîp e? û ev çi tîp e? Her bijî Rewşen dikene. Rewşen dikene. Bandora ev çi tîp e? Zanîn ev çi tîp e? Her bijî wê kî vê hevokê bixwîne rewşen dikene? Cihat Zarok dikene. rewşen dikene. Roşan dikene. Navê vê zarokê rewşen e. Rewşen dikene. Dîse Cihat Roşan dikene. her bijî Sîna ev çi tîp bû? E. E. Bi hev re bêjin e? Na dirêj nekin Kurd e. E. Em fêrî çi tîpê bûn? E. Em ê bi hev re wan peyvên got mer derbas bû vegerînin. Ez. Pel. Pel. Ezman. Ezman. Zer. Zer. Cem. Cem. Berf. Berif. Şev. Şev. Renk. Renk. Kesk. Kesk. Ken. Ken. Ev çi tîp e? E. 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 Kî ji we dikare tîpa e di peyva ez destnîşan bike? Tîpa yekem e yan duwem e? Cihat Zer. na Ez. ez ciwan e bes tîpa e di peyva ez tîpa yekem e yan duwem e? Yekem. Her bijî kî ji we dikare tîpa e di peyva şev destnîşan bike? Zanîna zîrek fermûd Tîpa duwem. her bijî ev çi tîp e bandora? Her bijî îro em fêrî çi tîpê bûn? Em fêrî çi tîpê bûn? Her bijî îro em fêrî tîpa e bûn. Li vê derê waneya mebdawî hat hûn bimînin dixweşiyê de heta waneyeke bê. Dest xweş bin.